Ji egerê nebûna mûçeyî û veguhastina wan, hejmareke mamostayên Dihok bêdengî şikandin û li ber dergehê Rêveberiya Giştî ya Perwerda Dihok mangirtin û xwepêşandan kirin. Ev e demekî de dihêt rewşa mamostayan ya aborî xirab bûye û sê salê wan derbas bûyne ku bêne veguhastin lê ew biryar hatiye rawestandin, ewan jî diyar kirin ferq û cudahî heye û li ser mafê xwe bêdeng nabin. Evroke em xirvebûna xwe ya duwê radbûyne bo agadarî hewe çarî heyvê jî çarî heyva deh nefsî xirvebûnê me kiriye li Rêveberiya Giştî ya Perwerda xwe li qeza Berdereş berê daxwaziyên me bi her şêweyekî nehatine bilindkirin. Evroke mamosta Evdê dibêjtin yê digeştîne min. Em dê berdewam bîn ser daxwaziyên xwe. Daxwaziya me êk veguhastina me heqê me ye, mafê me yê sirûştiye bête kirin, mûçe nebîte, mizgîniyek sê heyva carekê wekû xêrekê wekû mizgîniyekê ser manşê de bide belavkirin ya dî Mamosta yan di roja di moletê dene me çiku em rêkeka hatinoçûnê dikin û kiriya me zaxtinê jî ser mamosta gelek gelek ya giran. Ekîd me jî divêtin yanî em diketîne qeyraneke wisa de bes divêt miseada mamostayê hebîtin. Yanî em diçîne ji derveyê Duhokê sare hene nînin yê em du seda wê ve yanî nizan ratibê me jî têra me naket. Hez kein hikûmeta Herêma Kurdistanê harîkariya me bike. Mangirtina me ya serekî, xala me ya serekî ew e ku veguhastin bîtin. Ku erê me girêbestiya îmzakirî ser pênc xala. Bes heta heta par jî rêveberê perwerda Berdereş ya gotiye me ku em mamosteyê xwe bi sê sala vediguhezîne cihê wan ew cihê lê akincî. Bes şinî ku ev sala biryar ya day ku dê me salê me yê xizmetê dikene pênc sal. Li ser daxwaziyên mamostayên Duhok, Rêveberê Giştî yê Perwerda Duhok dibêjit, Daxwaziyên mamostayan it rewan e, lê biryar bi ser me de ye. Sebaret sizadana mamostayan ku me angortin kirî, ew jî Wezareta Perwerdê dê biryara wê çendê det. Min dawekariyê tu wayê danayne ber singê cenabê Wezîrê Perwerdê ew dê bersivê ser det. Yanî ne dest min daye ez bêjime te ez dê xelkek neçît ez dê fesil kem, min cihê xwe bilind dê te ez dê ez dê peywendiyê bi cenabê Wezîrê Perwerdê kem, ew dê peywendiyê bi Encûmenî Wezîran ket. Hindî hebî teb'en ya baş ew e em çareseriya bo bibînîn. Eger çareserî nehatine dîtin, wekî dî eger dewam neyê kirin ew ce biryareke bilind e ne biryara min e. Dihête zanîn ev maweyê çend rojan e li Silêmaniyê û Helebce û Kerkûk û Germiyan fermanberan dest bi mangirtinê kiriye ji egerê nebûna mûçeyî û li parêzgeha Dihokê jî bêdengî hate şikandin, mamosteyan dest bi mangirtinê kir û daxwaz kirin mûçê wan Ne bi te mizgînî, belkû mafê wan e ne xêreke digel wan tête kirin. Dîsan diyar kirin eger daxwaziyên wan nehatine çareserkirin dê berdewam bin li ser mangirtinê. Mizgîn Şikrî, Kursat News, Duhok.